Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîstê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê aleyhî selatû weselam got hîvdehê meha Mijdarê ya ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Tewbe ayet 100 heta 106. Dîsa di behsa herba Tebûkê de ya, di derheqê muhacir û ensariya û van munafiqê ku ji herba Tebûkê li paş main di behsa wan de berdewam e. Bismillahirrahmanirrahim Wessabîqûnel ewwelûn Ewanê ku dane pêş ê ewil ji kê mînel muhacirîne wel ensar ji muhacira û ji ensariya wanê ewil ku dane pêş yanî ku çûne herba Bedrê û eshabî hemû jî Van muhacir û ensariyê ku ewil dane pêş çûyîn yanî îman anîn bi pêxember re çûne herb û cîhadê avana û wellezîne îttebeûhum û ewê ku bidine pey şopa muhacir û ensariya heta roja qiyametê yanî mislimanê heta qiyametê ku li ser rêça Muhacir û ensara bin. Muhacir ew musulmanê Mekkehê ku koçî Medînê kirin û ensarî jî ewan musulmanê ku berê li Medînê bûn, haziriya wan kirin, îman anîbûn û malê xwe û xaniyê xwe ji wan re amade û hazir kirin, ji wan re jî digotin ensar yanî alîkarvan. Avanê ku heta qiyametê bidine pey şopa wan jî bi îhsan in, bi qencî yanî bi emelê qenc li pey şopa wan herin, wan bişopînin. Ha avanê wilo Raziyallahu anhum Xuda ji wan razî bûye. Ji bo ku avana îtaeta Xwedê dikin Xwedê î ji wan razî ye. Wa razû anhu û ew jî ji Xwedê razî ne. Yanî çilo ji Xwedê razî ne? Yanî bi wê sewaba ku êdî Xwedê bidê wan. Wî cezayê cennetê ew cezayê qencê ku Xwedê bidê wan ew jî bi wî cezayê xwe bi wê sewaba Xwedê a pê razî ne. Xwedê jî bi wê taat û îbadetê wa û bi wê cîhad û berxwedana wan razî ye û ew jî bi sewaba Xwedê û cenet û rehma Xwedê razî ne. Elhamdulillah çiqa ev jî mizgîniyeke xweş e. Dibê ku Mislimanê vî wextî ji xwe re bê ya heger ku behsa muhacir û ensariya tenê di vê ayetê de kiribane. Muhacir û ensar berî niha bi 1400 salî borî em ê na di wî wextî de bûn. Eva ev li me fewitî. Em ji wê xêrê na xwe mehrûm man. Em ê na di wextê muhacira de bûn. Em ê ne di wextê ensariya de bûn. Îdî xwe Teala got wellezîne îttebeûhum. Ji xwe muhacir û ensariyê ewil got dane pêş û yê ku li pey şopa wan herin bi îhsan, bi qenciyê heta roja qiyametê kî li pey şopa wan herê avana Xwedê jî ji wan razî ye û ew jî ji Xwedê razî ne. Ve a'edde lehum cennatin û Xuda ji wan re amade û hazir kiriye baxçe ne, Bax û baxçeyê ku tecrî tehtehel enhar û ku di binê wan e çem diherikin. Bax û baxçe ne wilo ku di binê wan e çem diherikin. Xalidîne fîha ebeden. Wê ebedî ebedî tê de berdewam bibin. Ha zalikel fewzul azîm. Aha xelasiya mezin, aha kar û qezenca mezin, aha serfiraziya mezin, qezenca mezin, sermaya mezin ev e. Sermaya mezin çi ya? Xilasiya mezin, kara mezin, qezenca mezin ew e ku Xuda ji moyî razî bê û Xwedê Teala mo têxê wan cennetê ku di binê wa de çem diherikin û dewamî mo berdewamî tê de bên. A xilasî ev e. Xilasî ne ew mal û milkê dinyayê ya ku tu dinyayê de maqamê te, rutba te, perê te, zêrê te, zîvê te zêde bin. Xilasî ne ew e. Xwe Teala me jî bigirênê li ser şopa muhacir û ensara înşallah Teala. Wa mimmen hewlekum gelî ehlê Medînê hinek ji vanê derdora we minel arabî van koçer û arabiyê li derdora bajarê Medînê hinek ji wan henin munafîqûn e a munafiq in. Weka qebîla Eslemiya ya Eşce'iya a Xefariya. Evana hinek qebîlê E'rabiya bûn li derdorê Medînê a li çolê bûn. Evana munafiq bûn. Îdî Xwedê Teala got hinek ji vayê derdora we ji E'rabiya a munafiq in. Wa min ehlil medînetî û di ehlê Medînê de jî hinek munafiq hene. Di Medînê de jî sê qebîleyê Yehûdiya hebûn, di nav van Yehûdiya de munafiq jî hebûn. Hinek Yehûdî kufra xwe eşkere eşkere dikirin ku em mesela kafir in, em dînê Muhammed qebûl nakin. Û hinek van Yehûdiyan jî bi devê xwe digot Misliman in lê di nava xwe de kafir bûn. A hinek ji van Arabiyê derdora we û hinek jî ehlê Medînê munafiq hene, meredû alen-nîfaqî, xwe di munafiqtiyê de noq kirine û di munafiqtiya xwe de a berdewam in. La ta'lemuhum, ya Muhammed tu bi wan nizanî, nehnu ne'lemuhum, em bi wan dizanin. Yanî tu wan nas nakî lê em wan nas dikin, em bi wan zanin. Senu'ezîbuhum merreteynî. Ya Muhammed em ê du cara wan bidine ezabdan. Em ê du cara wan bidine ezabdan. Li vê dinyayê Em ê wa bihetkênin, ev ezabek, wa bidine kuştin û li axiretê jî ji xwe di qebrê de jî û li axiretê jî di ezabê cehennemê heye em ê du cara wa bidine ezabdan. Û summa peyra yureddûne wê ven wê werne vegerandin îla ezabin azîmin. Wê werne vegerandin li ezabekî mezin yanî ku ezabê cehennemê ye. Naxwe ya Muhammed hinek munafiq hene tu bi wan nizanî em bi wan zanin em ê du cara wan bidine ezabdan. Yek jê di dinyayê de ezabê ku em ê wa behtikênin, em ê wa fi'lê wa derxin, em ê munafiqtiya wa eşkere bikin, em ê bikin ku tu misliman bi wa bihesin, em ê wa hetikênin û yê werne kuştin. Di dinyayê de û ji xwe di qebrê de jî ezab û jî di payre ji xwe di ezabê mezin cehenemê de li hêviya wa ye. Wa axerûne û qismekî din ya Muhammed i'terafû bi zunûbihim xetaya xwe, gunehê xwe, sûcê xwe îqrar kirin. Yanî hinek eshabî bi pêxember re neçûbûn herbê û munafiq jî neçûbûn. Avanê munafiqa piştî ku pêxember ji herba Tebûkê vegereha, wana bi virra mazeretine xwe, hincetine xwe çêkirin. Lê van mislimanê rast hatin ji pêxember re gotin gole ya Resûlullah tu uzrê me nebû, em ji xwe nehatin, ji sistayiya xwe em nehatin. Vana xeta xwe îqrar kir. Xelatû emelen salîhen, emelekî xwe yî salih û axere seyyen û yekî neqenc tevlî hevdû kirin. Yanî berê qencî kiribûn ku bi pêxember re beriya herba Tebûkê çûbûne gelek herbê dî. Ev emelê wan yî salih bû û emelekî wan yî neqenc jî hebû ku di vê herba Tebûkê de ji te mane li paş. Yanî. Hinek eshabî, hinek muslimanê heqîqî vana gunê xwe îqrar kirin. Qenciya wa jî hebû û neqenciya wa jî. Qenciya wa çi bû? Got beriya niha bi pêxember re derketibûne herbê. Lê ya neqenc ew e ku vê carê jê paş man, xeta xwe îqrar kirin. Asallahu en yetuba aleyhim, muheqeq wê Xwe Teala toba wana qebûl bike, înnallaha gafûrû rehîm, muheqeq Xwe Teala î gafûr û rehîm a. Ev ya hinek eshabî piştî ku neçibûne herbê, bi pêxember re derneketibûn. Hatin ba pêxember aleyhissalatu vesselam. Xetaya xwe îqrar kirin, Gole ya Resûla ti sûcê ti uzrê me nebû ji xwe em nehatin. Û êdî ji bo ku Pêxember aleyhissalatu vesselam wan efû bike çûn û xwe bi stûnê mizgeftê ve xwe girê dan. Xwe bi stûnê mizgeftê ve xwe girê dan ku heta Pêxember me nevekê got bila kes me nevekê. Yanî wan xwe wilo ceza kir. Êdî piştî ku ev ayet nazil bû behsa wa da. Xwe Teala di vê ayetê de behsa wa kir. Got qewmekî dî heye xetaya xwe îqrar kirin û emelekî salih jî kiribûn, tiştine wan ê qenc jî hebûn û tiştê wan ê neqenc jî. Got ev çûndina Ku neçûndina herba Tebûkê bû. Asallahu en yetûbe aleyhim, hêvî heye ku muheqeq Xwe Teala toba wan qebûl bike. A piştî vê ayetê re êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam hat wan ji wa stûnê mizgeftê wa vekir û Pêxember aleyhissalatu vesselam wan efû kir. Ya Muhammed! Xuz min emwalihim sedaqeten, ji malê wan sedeqeyekê bigire. Sedeqeyeke ku tutehhiruhum, wan tahir bike, we tuzekkîhim, Ya Muhammed! Ji malê wana bistêne, bigire, sedeqeten sedeqekê, tutehhîruhum we tuzekkîhim bîha, tê bi vê dana, bi vê girtina sedeqê, tê wan tahir bike û tê wa ji gunehê wana paqij bike. Haydî Pêxember aleyhîsselatu wesselam silûsa malê wa girt û kire xêr bela kir, bi sebeb vê sedeqeyê ji wa gunehê xwe tahir û paqij bûn û temîz bûn. Û ya Muhammed wesalli aleyhim û ji wan re dua bike, inna salateke sekenun lehum, muheqeq duayê te ji wan re dibine rehm, ji wan re dibe dilxweşî, wê qebûl bibe toba, bi vî hawayê toba wana wê qebûl bibe. Wallahu semî'un elîm, muheqeq Xwe Teala bihîzer û zana ya, hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Belê. Naxwe ji vê ayetê jî tê fêmê ku bi dana sedeqa yanî çi sedeqaya ferz bê weke zikatê û çi sedeqeya sinet bê ji xeynî zikatê dî miho malê xwe diriya Xwedê de di xizmeta Îslamê de miho bela bike û xerc bike û bidê muhtac û feqîr û miskîna û fî sebîlillah diriya xizmeta Îslamê de miho xerc bike dibe sebebê tahirbûn û paqijbûna manewî ji guneha. Elem ye'lemû, ma qey vana nizanin ku ennallaha huwe yeqbelu tewbete an îbadihî, ku Xwe Teala ji îbadê xwe toba qebûl dike, we ye'xuzu sedeqatî, û Xwe Teala sedeqa qebûl dike, we ennallaha huwe tewwab errehîm, û muheqeq Xwe Teala î tewwab e, yanî toba ebdê xwe zehf qebûl dike, û errehîm, û î bi rehm e ji wan re. Belê yanî wilo ye. Wa qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, I'melû, tişta ku hûn bixwazin bikin. Yanî hûn çi dikin bikin. Hûn dixwazin qenciyê bikin, hûn dixwazin xirabiyê bikin. Feseyerallahu amelekum ve rasuluhu vel mu'minun. Wê Xwe Teala û Resûl û mu'min wê emelê we bibînin. Yanî hûn çi dikin bikin. Wê Xuda û Resûlê wî û bawermend wê emelê we kirinê we wê bibînin. Wesetureddûne îlâ âlimil geybi weşşehâdetî û hûn ê wene vegerandin bi bal wî Xudayê ku bi xeybê tişta ne li ber çav û tişta li ber çav dizanê. Alimê xeybê ê ku bi xeybê zanê û ê ku bi tişta li ber çav zanê. hûn ê li wî wene vegerandin. Yanî piştî mirinê hûn ê wene saxkirin hene huzûra wî Xwedayî. Yanî hûn çi dikin bikin. Mana vê ayetê çi ya? Mana hûn çi dikin bikin. Ne ku yanî hûn serbest in. Tu dixwazê kufriyê bika, dixwazê îmanê bêne, dixwazê kafirtiyê bika. Yanî ev ayet wek tehdîdekê ya. Yanî bika. Yanî bika êdî tu jî tê cezayê kirina xwe tê bibînê. Weke tên carna mesela hinek dibê ez ê filan tiştî bikim. Tamam dibê de bika. Mesela dibê ez ê kevirekî ez ê cama ereba te bidim. Mesela zarokekî li wira bi dora raştê bizmarekê hesinekî û çizgiya li ereba te didê. Dibê wilo neke dibê ez ê wilo bikim. Dibê de wilo bike bika. De wilo bika. De baskê erebê ve her ez zanim ez ê ji te re bêjim. Ez ê cama ereba te şikêm. Tamam bişkêno. Mesela tu jê dê dibê de bika. Mana wê çi yanî bika? Ne go yanî te izina wî daye serbest e yanî wê kê û tu wî ceza nakî. Yanî bika. Yanî gava te kir ew jî ez ê cezayê te bidime te. Êdî xwe Teala dibê weka ayeta got bê femen şa felyumin we men şa felyukfur. Ê go bixwaze bila îmanê bênê, ê go bixwaze bila kafir bibê. Mana wê ev a. Yanî hûn çi bikin hûn ê gihine cezayê emelê xwe. Ne ku yanî êdî hûn ê li ser kufrê jî bin Xwedê we ceza nake. Dixwaze îmanê bê dixwaze kafir bibe. Esil tu wî. Xwe Teala her du rê jî ji we re vekirina. Lê belê we îman anî hûn ê bigihine riza Xwedê û we îman neanî hûn kafir bûn hûn ê bigihine cehenema Xwedê. Erê. Feyunebbiukum bima kuntum ta'melun De esil hûn in hûn çi dikin bikin wê Xwe Teala bi tişta ku we kirî wê ji we re bibêje yanî wê we ceza bike li serê. Hemû dibê de bike payê ez ê ji te re bêjim. Ez ê ji te re bêjim. Yanî ez ê te ceza bikim. Wa axerûne murcewne û hineke dê jî ji van ashabîya toba we hatibû bipaşxistin. Dê ew sê hev ashabî jî hebûn. Ya hineka toba we bi dest xwe re qebûl bû û ya sê heban jî toba we heta 50 rojî dereng ma. Kabê kurê Malik. A, yek jê Kabê kurê Malik bû. Bilalê kurê Umeye bû. Ye welhasil sê heb eshabî bûn. Hilal bû. Hîlal bû bê kî bû welhasil sê heb eshabiyê dî jî toba wana bi paş hate xistin, hate derengxistin. Ji bo çi lî emrillahî emrê Xwedê bû şiklî pê heye. Yanî wê Xwe Teala emir bike ka wê derheqê wa de çi bêjê. Îmma yu'ezîbuhum yan wê Xwe Teala wan bidê ezabdan yanî bê tobe wê wan mirênê. We îmma yetûbû eleyhim yan wê Xwe Teala toba wan qebûl bike. Wallahu elîmun hekîm. Xwe Teala î zana û î hekîm a. Ew her sê kî ne? Muraretê kurê Rebî û Kabê kurê Malik û Hîlalê kurê Umeyya. Avana jî ji sistayî yanî li paş man ne ji munafiqtiyê û nehatin uzrê xwe jî li ba pêxember nexwestin. Weke vayê dî yanî tu uzrê wan nebû kî ku werin uzrê xwe bixwazin. Ha êdî toba wana heta 50 rojî hate derengxistin û pêxember aleyhissalatu vesselam got bila kes bare neştexilê. Heta ku êdî ayeta tobê derheqê va de jî nazil bûn. Got, No, bila jinê wa cehennem a. A, got, Xwe nêzîkî pîrekê xwe jî nekin. Piştî 40 rojî bi şûn de êdî emir hat Pêxember aleyhissalatu vesselam got bila dest nedine pîrekê xwe, xwe nêzîkî pîrekê xwe jî nekin. Êdî vî deh rojê dawiyê pîrekê wa jî ji wan dûr hatine xistin. Lê ya yekî ji wa îxtiyar bû. Pîreka wî çû ba Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resûlê Xwedê got wela got zilamê min î zaf îxtiyar a. Dibê got yek ji me di xizmeta wî de bê. Çê nebê got ez xizmeta wî nekim çê nabê. Pêxember aleyhissalatu vesselam got tamam got xizmeta wî bike xwarin marina wî bidê de lê bila dest nedê te. Bila nêzîkî te nebê Pêxember aleyhissalatu vesselam destûra got wekî dî xizmetê jê re bike da lê got bila dest nedê te. Pîreka wî got ya Resûlê Xwedê got wela ji rojan got got ji te li paş maye got ji hingî ve digirî. Got ji hingî ve çavê wî ji hêz razwan nebûna û ji xwe ti taqet û qeweta wî jî nîne got dest bidê min. Bi vî hawayê gotan got de bila xizmeta wî bikim. Vana jî bi vî hawayî pey re înşela ayeta waye tobê jî em ê bixwînin. Xwe Teala tobe qebûl bike nesîbê me hemû amîn. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye.